Bi can, bi xwîn em derene hey sero. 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 Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Bijî Serok Apo. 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 Gelê miletê me hêja, dayikê birûmet û ciwanên me yên berxwedêr. Em îro li vê qadê kom bûne meşekî azadiyê ji bona azadiya fîzîkî a Rêber Apo li dar dixin. Berî her tiştî bi navê jinên Êzdî, bi navê Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ, bi navê miletê Şingalê berxwedana Rêber Apo ya li zîndana Îmraliyê silav dikin. Em silav û hezkirinên xwe ji Şingalê heyanekî bi Îmraliyê ji Rêber Apo re dişînin. Her wisa em li vê derê şehîdê ked û demokrasiyê, şehîdê aştiyê heval Sirrî bi rêzdariyekî mezin bi bîr tînin. Li ser keda ku heval Sirrî dayî meşandin, em ê jî li ser vê şopê ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Apo heta taliyê tekoşîn bidin meşandin. Her kes dizane ku Rêber Apo bi banga xwe ya aştî û civaka demokratîk erkê ku dikeve ser milê Rêber Apo deriyekî aştiyê, deriyekî xêrê xwest ku vekê. Dinya alemê, dewletên cîhanê her kesî piştgirî da vê banga dîrokî a Rêber Apo. Ji ber ku di serdemekî wisa de ku li her derê şer heye, talan heye, Rêber Apo bi fikrê xwe, bi ramanê xwe erkê ku diket ser milê Rêber Apo bi bangekî dîrokî ji dinya alemê re ragihand û ev derî vekir. Ev demek e ku pêvajoya aştiyê yan jî em bêjin pêvajoya çareseriyê ji milê Rêber Apo û ji milê hemû kesên xêrxwaz û demokratîk ve tê meşandin. Lê belê ji aliyê dewleta Tirk ve ji aliyê welatên heger piştgirî dane vê bangê bêdengiyekî mezin heye û gavekî erênî nehatiye avîtin. Li pêş çavên dinyayê îro dewleta Tirk bi çekên qedexe, bi çekên kîmyawî êrîş dike, çiyayan dihêrifîne, însanan qetil dike. Ruxmî ku gerîlayên azadiyê di pozîsyona agirbestê de ne, lê dîsa jî şerê xwe, êrîşên xwe berdewam dike. Li vir em berxwedaniya gerîlayan jî careka dîtir bi dilekî germ silav dikin. Em dibêjin ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Apo, ji bo ku ev banga aştî û civaka demokratîk bigihe armancên xwe yê serkeftinê, weke miletê Êzdî û jinên Êzdî çi ji me were xwestin em ê bikin. Di serî de weke jin, weke civaka Êzdî divê di serî de em li rêberê xwe xwedî derkevin, em li serokê xwe xwedî derkevin. Ji ber ku yê ku esasê xwe de eger em dixwazin azad jiyan bikin, divê di serî de em ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo tekoşîna xwe mezin bikin. Wekî Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ em bang li hemû jin û civaka Êzdî dikin. ku ew jî tevlî vê tekoşîna ji bo azadiyê bibin, ev jî ew jî tekoşînekî bidin meşandin ji bo ku ev pêvajo bi awayekî bi serkeftî were biserxistin. Em bang li her kesî dikin ku fikra Rêber Apo bixwînin, li ser vî fikrî xwe azad bikin û civaka xwe azad bikin. Yekane rêya azadiyê, yekane rêya demokratiyê naskirina fikrê Rêber Apo ye. Ji bo wê jî em dibêjin bila her kes tevlî kampanyaya Rêber Apo bixwîne û bide xwendin bibe. Careka dîtir bi navê miletê Êzdî, bi navê jinên Êzdî em berxwedaniya gerîlayan, berxwedaniya dîrokî ya Rêber Apo silav dikin û em dibêjin heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo em ê tekoşîna xwe bi awayekî xurt bilind bikin û berdewam bikin. Em dibêjin bijî Rêber Apo, bijî berxwedana Îmraliyê, bijî berxwedana gerîla. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan.